Of no Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesrên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu te de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz em ê dîsa inşallah hinek ayeta em ê bi bîr bênin ka Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ba, e, ba, Deka rabe ser xwe û bila ew keçik xuya neke ew zarok diğer xuya neke sefer de baş. karşılaştık. Min got bila zarok xuya neke ew zarok. Tera sevmet ke. Bila zarok xuya neke bila xuya neke wê canlı yayına me bigirin. Ne çi naçe maça avcı sevmet ke. Min got zarok di canlı yayınê de qebûl nakin. Ma aşti to ke femt ke te femt nake. Ya te fêm nekî. Belê kerem ka. Sefer Ya deka rabe ser xwe. Min got de rabe ser xwe rabe rabe. Eş tera. Ha wile ya. O pal neda. Deka kerem ka min got îdî. Na na rûne ji xwe re. Lê wilo xwe gêr neke, xwe gêr neke, te xwe gêr kiribû. Ne çiye. Tu ji ku de yî? Min got tu ji ku de yî? Ay Ayo slip ya maşırnak. Silopiya Sefer ser de çavara, karşılaştık. ser çavara Eyvallah, enim wisa. sağ Deka ol. kerem ka. Gerçekten. Deyî Diğer di kursê sefer te de hebin. karşılaştık. Min got. Hat- Hatırladın mı? Min fêm nekir te got çi? Diğer sefer de konuşmuştuk. Wala nayê bîra min. Vah. Belê. Te biliyor mu? Te biliyor mu? De baş e min got kerem ka pirsê te hebin fermo pirsê xwe bike. Bada parsa min ya mugaz vakit te çetki. Ha, çima pirsê te nînin ya? Bada ne parsa min ya Dina xwe mugaz ez ê vakit pirsekê çêkim. Min got ena ta sefer ez de ê pas. pirsekê çêkim. E dika meja. Ana insanek E ji xeyrî Allah e hineke din dike îlah ji xwe re an nakine îlah. Yani hin Me fem- insan hinek insan ji e xeyrî Allah Teala hineke din ji xwe re dikine îlah û Rab an na. ken Yani heqa ku îlahê me Rabbê me kî bê Rabbê me îlahê me kî ye Allah e Yani ji xeyrî Allah em ê çawa hineke din bikine Rabbê xwe. Yani ez çi bikim wê bibine Rab wê bibine îlah. de xodeş xwe masına. Kazani te Ya, kanciye Fêm ki nekir. te Got xewabi te fêm nekir. Mesela ekot e dika meja. mesela yani Bas ji xeyrî ana em ê çawa Allah bikine îlah ji xwe re. İlahê me Allah a. Em çawa Evet. me wî bikine ilahê xwe. Allah xwe ilah te çiyoniş. Gava mezena em ji qanûn û nîzamê wî re teslîm bibin, em îtaat û teslîmiyetê ji wî re bikin, me wî kire îlahê xwe. Heger em însan ne weke xwe ji wan re îtaat û teslîmiyetê bikin, em qanûn û nîzamê Xwedê qebûl nekin, herin qanûn û nîzamê hinek însana qebûl bikin, mana ku em wan însana dikine îlahê xwe. Belê rast e. Erê. Ê de baş e nexwe hevalê Heqan ser çavan hatî pirsê te dî hebin. Pirsê te hene. Wey boy boy take we. Razî pirsê wey boy boy neke. We we. Ê boy boy gelek. Navê wê keçikê çi ye navê wê keçikê? Seyid Osyo. Xwedê Teala wê salih kê. Navê wî çi bû? Seyid Osya, Seyid. Ha, Seyid Asya. Em Seyidî. Seyid Asya, belê. Xwedê Teala te salih kê dengê min çi ye da? Dengê min wê Seyid Heqon, Seyid Heqon. Ser çava ehlen we sehlen. Ê de baş e de nexwe bi xatirê wa. Demela ser çava. Ve bay bay lekere. Ne? Na heydê Seyid Asya, bi xatirê te. Xwedê Teala te qenc bike. Tamam, tamam. Bila ser çava. Ser çava. Pirsa ku min kirî pirseke weke giran e zû bi zû nayê fêmê. Her tim temaşevan ji min re dibêjin bê ma hema pirsê te ji kelîma şehadetê bê be tu tiştekî dî napirsî. Heyra ya lazim jî ev e. Ez bi şiklekî dî pirsa bikim yanî ew pirs nayêne fêmkirin. Yanî ez ê dîsa hana pirsa xwe tekrar bikim. Ji xeyrî Allah Em ê çawa hinek kesa bikine îlah û Reb ji xwe re? Yanî ku em çi bikin ew ê bibine îlah û Rebbê me em wa dikine îlah û Reb ji xwe re. Heger ku em qanûn û nîzam û emr û fermanê wan li xwe qebûl bikin, em heqê qanûnçêkirinê bidine wan û qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl bikin, Mana ku em wa dikine îlahê xwe. Lê belê îmam yanî îlahê sixte û Rebbê sixte çêdibê. Îlahê heq û Rebbê heq Allah Teala ye. Fêmû? Ev hevalê ha dibê di camiya de mala nemana. Ê ka millet di camiya de qey maya? Ma win millet. Ma wine di camiya de na an wine di TikToka de na, wine di Facebooka de na. Heke wine di camiya de bin em jî em ê yên li pey we di camiya de em ê waza bikin. Ê wine di vir de na em ê Baba hayran. Oo acı. Ich tak bak yok bak Arabi. Dayı merhaba dayı. Sos es sos es. Çawan in? Hadi Selametî. Hesabê Xwedê ji te razî be. Hacı Allah Allah razı. Arap mı lan? Dirêna. Ana sürücü ra xwara tu kurî. Mêrdînê ma bajarê Mêrdînê. Serserî me. Berê. Yapamayız. Rahatî çi dikî? Azad dikim, çi dikim, ez dilê we azad dikim. Go pirsê we hebin kerem kin. Hadi baş tacî. Haydi dina xwe bi xatirê we haydi bi xatirê we. Divê mala ma hûn di vir de çi dikin? Ev hezar car em dibêjin heyre ma hûn nabînin em çi dikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsınız? İyi sağ olun. Siz nasılsınız? Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Nerelisiniz? Biz Adanalıyız. Siz nerelisiniz? Ben de Mardin. Başta kardeşim de Mardin'de. Ahlen ve sahlen. Mardin neresi? Bir de Çavuşlu'da. Ne? Bir de Çavuşlu. Ha, ahlen ve sahlen. Şoriz behin. İyi. Ha, böyle tıp kurmancı Az zani. bir şey biliyorum Arapça. Az bir şey biliyorum Arapça. Çok bilmiyorum. Ha, evet, evet. Kürtçe bilmiyorum. Şimdi bak Arkadaşlar hoş geldiniz. yani köpekler e, fazla köpeklere dokunmamak. Hele hele köpek ıslak ise köpekler necistir. Yani Doğrudur hocam. o kadar köpeklerle temas Evet. olmasa daha iyi olur. Yani köpekler Evet. mikrop vardır. Necistirler. Necis. Evet. Anladım hocam. Evet. Buyurun sormak istediğiniz sorularınız var mı? Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederiz. Sizin Lan varsa. oğlum yalama yalama. Bitirdin beni. Ben size Tatlı bir mıyım soru ben? sorayım. Tabii. Kelime-i şehadeti bize söyler misiniz? Kelime-i şehadet. Eşhedü en la Eşhedü ilahe en illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Söyledi kardeşim. Peki manasını da söyler misiniz? Manasını. Manasını da söyledi. Bilmiyorum dayı. Manasını bilmiyorsunuz. Valla Tamam. Manası- Dinleyin. Dinleyin ben size söyleyeyim. tabii dinleriz. Şehadet ederim. Bak şehadet ederim. Yani kalben inanıyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Peki ilah ne demek? Tamam. İlah ne demek? Yasa belirleyen, kanun koyan. Peki Kendisine- hocam bir şey sorabilir miyim ben size? Daha ben bitirmedim. Ya ben daha bunu bitirmedim. Açıklamasını bitirmedim. Siz herhalde dinlemiyorsunuz. Tamam hocam dinliyoruz. Bak herhalde dinlemiyorsunuz ki siz diyorsunuz bir soru sorayım. Bak kelime-i şehadetin manasını ya hele ya o köpeği bir kenara bırak lo. Ey ya köpeği bırak. Ya bu zamanın Bırak bu şu köpeği. zamanın Dışarı çık. ya bu zamanın insanları insan yetiştirmiyorlar. Köpek kedi besliyorlar. Ama Ya bu hocam zamanın- şimdi Bak, bak, şöyle bir müsaade şey et, var. Müsaade et. Tabii. Ya bu zamanın bak bir aile var aile. Bir iki tane çocuk yapmıyor. Çocukları yoktur. Çocuk yetiştiremiyorlar. Pardon hocam Çocuk bir dakika özür dilerim. yetiştiremiyorlar. Kedi köpek Ya. besliyorlar. Ya kedi köpek besleyeceğine önce insan besle. insan yetiştir. Bir iki tane çocuk ya var ya yoktur. Doğru Yani söylüyorsun garip- hocam haklısın. Aileler Hocam sana, Garip- sana anlayan yok ki burada. İnan var ya Bir çocuk- buradaki gençlerin hepsi var ya böyle yoldan çıkmış. Bak. Bir batı tarafına git. Herkesin evinde belki bir iki tane köpek var. Köpek Aynen kedi öyle. Aynen besliyor. öyle. İnsan Aynen. beslemiyorlar. İnsan yetiştirmiyorlar. Bak. İnsan yetiştirmiyorlar. Köpek kedi besliyorlar. Peki hocam Ya- bize ben size bir şey sorayım. Ben size bir Hayır şey ben sorayım. bu kelime-i şehadeti bitireyim. Kelime-i şehadeti bitireyim. Tamam bitirin hocam. Kelime-i Ben size bir şey şehadeti- soracağım. Çok Güzelce dinleyin. Bak. Tamam hocam ben size bir şey sorayım. Tamam. Evet. Dinliyoruz hocam biz sizi. Bak, şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür, elçisidir. Doğrudur Peki, hocam. ilah ne? haklısın. Allah'tan başka ilah yoktur. Aslında vardır. Allah'tan başka şu an ve her zaman insanlar Allah'ı kendine ilah kabul etmiyorlar. Allah'tan başka ilah tutuyorlar kendilerine. İlah ne demek? Doğru. İtaat edilen kişi demek. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına itaat etmiyorlar. Allah'ın bize göndermiş olduğu bu anayasaya, bu kanunlara itaat etmiyorlar. Yasama yetkisini, kanun koyma yetkisini, emir ve yasak verme yetkisi sadece insanlara veriyorlar. Allah'tan başkalarına veriyor. Ya böyle bak bu sizin yaptığınız saygısızlıktır, terbiyesizliktir. Ya sigara Kim hocam? içiyorsunuz, dumanı böyle ekrana veriyorsunuz kamerayı. Hocam Yani bir dakika. Bir dakika Bu hocam. dakikada Hocam bir dakika. Bir dakika hocam. Hocam bir dakika. Ya mesela adab feyt nakin. Cigaret vakun duwe ve tabejna ser kamerayı. Vaka gobabijna ser çave muv. Ha vadit. لا تجارت بخوي اولو بابج التحيري چغاري دوی چغاري ولو تابجنا سر قمر وقا قبابجنا وقا قم هوي البيشبري وابي يدرا خوان وقا دوی وی چغاري بابجنا سر چابي مهو يا حيانينا فيتي تنيا راستا يا ايوي زماني هر نام ولاتي و باجاري باني. Ya tu nikanî herê parqekê rûnî, tu nikanî li deverekê rûnî. Hemû hengî sa hene, sa xwedî dikin va kûçika û êdî wa dira pîs dikin ew sa. Yanî tu nikarî li parqekê, li deverekê rûnî. Di wan cada de, di wan kevîkê rêya de, di wan parqa de hemû dever pîsiyê sa ye. Zaroka xwedî nakin. Zarokê wan tun in lê kitik û pisîk û seyê wan hene. Ê ya zarok nînin got sebra wa bi zaroka werî. Êdî sebra xwe bi kitik û pisîk û sa tênin. Ya mesela guhdarî nadikin. Eger guhdarî kirvana bila bê. Ya guhdarî nedikirin. Wê çixarê vexwin û li duwê wê avêjin nav çavê min hov. Kerem Keraval. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ev jî dehebê çixarkêş. Ya vanê çixarkêş hema Where are you Turkey? Kurdî, Kurdî, Do you speak Turkish? Kurdiş. Türkiye, Türkçe bilmiyor mu dayı? Tiştê pûç ne. Erê, erê gelî temaşevana الله بركات. وعليكم السلام. سر çavar اهلا وسهلا. مرحبا. مرحبا. مرحبا اهلا وسهلا. تشكودي؟ بو انت من غطش بو تركي ترك. كردي كردي انا كردي. كردي اوه شو حاليته؟ Kurmancı nerede? انا بكرمانجي زانم انا ولا بكرمانجي تشتغل ما قيم الفار لكن شو حاليته؟ باشنا باشنا وين شوانن؟ اي والله باشا. مواد مواد چیه؟ مش كودرين ابي من ملا عبد الله كردي. Kurdi Kurdi ya Kurdi seviyorum. Türk biliyorum. Abi weke insan. Ya ma he îro ya ma îro çi texlîtê insana têne pêşberî me ya wallah ve billah. Belê gelî temaşevana. Ya got rojiya sinet bigire û tu pêre niyeta qezayê bênê kevne ber qezayê de yanî. Tê bê ez mête siva rojî bikin ji bo qeza hêva Ramazanê. Tu niyeta qezayê bênê dibe qeza. Belê. Gelî temaşevana. Suretê Hucurat ew sê heb ayetê li pêş hene em ê mana wa bêjin gelî temaşevana Rabbê alemê dibe çi ya eyyuhellezîne amenû. Heywanê ku îman û bawerî anîna. La terfe'u aswatakum fewqa sewtin nebiyî. Dengê xwe ser dengê pêxember re bilind nekin. Bila dengê we bi ser dengê pêxember nekeve. Gotina we bila ne bi ser gotina pêxember keve, nexêr. Wela techaru lehu bil qewlî wilo bi dengê bilind nebakinê de ke cehrî bazîkum lî bazin weke gowndbakine hev. Weke gazîkirina we ya li hev wilo nebakine pêxember jî. En tehbete a'malukum ve entum la teş'urun. Wê emelê we bişewtê û haya we jê nîna. Fêmû? Ê niha Pêxember aleyhissalatu vesselam ne li heyatê ya. Em ê çawa vê ayetê bêne cih? Dibê dengê xwe bi ser dengê pêxember neyêxin. Yanî Xuda û pêxember ji me re tiştek gotiya. Pêxemberê Îslamê mesela ev hedîsa ji me re gotiya. Yekê bê heyra hedîsê ev gotiya divê ku em ji wê hedîsê re teslîm bibin. Em dengê xwe bi ser dengê wê hedîsê neyêxin. Gava gotina pêxember hate gotin divê ku em ji îtaat û teslîmiyetê jê re bikin. Em dengê xwe bi ser neyêxin. Aha. Û bi dengê bilind nebakinê de. Wextê ku hûn wilo bikin, hûn dengê xwe bi ser dengê pêxember bêxin û hûn bi dengê bilind bakinê de wê emelê we bişewtê. Aha. Ya Muhammed İnnellezîne yeguzzûne aswatûm inde Rasûlillahî Ewanê ku dengê xwe li ba pêxember kêm dikin Ulaikellezîne imtehanallahu qulûbehum Ha evanê ku qelbê wana xwetan îmtîhane kiriye ji teqwayiyê re û ji wa re mexfîretek heye û ucreteke mezin heye. Ez divê ku dengê me li biwara pêxember î kêm bê. Gotina pêxember divê ku bi ser gotina me re bê. Em dengê xwe bi ser dengê pêxember neyêxin. Ya Muhammed, innellezîne yunadûneke min weraul hucurat, ewanê ku di pişta xaniya de li derve tu li hundirû yî ew li derve bi dengê bilind bakine te, ewane ekserhum la yaqîlûn, zehfê wana bêaqil in û aqilê xwe naşixulênin. Hinek hatibûn pêxember di hundirû de bû ew jî li derve digot wa Muhammed ka derkeve. Û bi dengê bilind weke ku bakine hev hurmetek ji hev re nedane nîşandan. Îdî Xwe Teala ev ayet ji bo wilo şiyan. Welew ennehum seberû heger ku vana sebr kiribane heta texruce îleyhim heta ku tu derketane hatane cem wa lekane xeyren lehum ê ji wa re çêtir bana wellahu xefûrû rehîm Xwe Teala yê xefûr û rehîm a. Belê hevalê Mêrdînî û vexwarina çixarê heram e guneh e. Çixare zerarê dê bedena însanî jî erê hevalê Umer kerem ke were weşana zindî hevalê Umer lê taqîpçiyê te hezar çênebû bin tu nikarî werî hevalê Umer deka taqîpçiyê te carekê bû bine hezar dikarê werî. Hevalê İdrîs ser çawa kerem ke tu jî werî weşana zindî were yanî hevalê İdrîs. Ava me te şopênin û were kamerayê bişêne. Hevalê Bulut. Çima tu ji me xeyîdiya heyrik. Xwe Teala bi xêr bigerênê. Ev kî ya dibê ji rojiyê ve dixwazim werim bikema weşana te ya zindî de. Kerem ke were navekî xerîb e. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat hevalê Ömer. Çawanin başin? Başin can sabi hûn çawanin? Başim elhamdülillah. Ez Nisêbînê me Nisêbîn. Hûn çawanin? Çawan ahlen ve sahlen. Ehlen ve sehlen. Çawanin? Ahlen ve sahlen. Kerem kam got pirsê te hene? Pirs, wala pirs xerîb cem heye ya. Ka bêje. Wala yekî ji min pirsî go nû pîrek ne di çîka de bin. Di ne di halekî tahir de bin. Karê şîr bide şîr bidine zarokê xwe. Belê belê. Pîrek her wextî a di heyza de jî bê, a bi cenabet jî bê, a bi çi hawayî bê pîrek karê şîr bide zaroka xwe. Newlo. Xwe dev sual yekî sual yekî ji min kiribû vêce ez tam nizanîbû ji bo wilo. سؤال ندي هنا سؤال وسؤال ايه سفري جبو سفري مكان يقارن ميجا خود ايه چرك عد درك عد بكن مثلا. Venga go tu ji mal derketî devera got her yê de sefera te 80 kîlometre hebê 80 kîlometre hebê hema got tu ji mal derketî got te sînorê gund te bajarê xwe gundê xwe te xilas kir. Erê. Tu ji gundê xwe derketî li mêjê xwe tu dikarê ê 4 rikatî bênê 2 rikat kin bikê û dikarê li mêja xwe nîvro bibê ser esrê yan esra xwe bênê ser nîvro. Nîvro û esr bi hev re. Yani ya çiqasî seferê bibîne mehkê dimeha Na ferq nake ana got tu çûyî seferê. Mesela te gotiya ez ê çima filan bajarî Erê. ez ê çim û zêdê 3 roja ez ê li wir mênim. Got te gotiya ez ê zêdê 3 roja li wê derê mênim. Hema got tu gihayî wê derê îdî sefera te xilas. Sefera te li wê derê xilas. Lê tu ji bo îşekî çûbê te gotiya kengî îşê min xilas bibê ez ê vegerim. Êna xwe heta 18 roja jî tu li benda îşê xwe bê dua mesela tu çiwa qistexanê tu çiwa textor tu çiwa îş û karekî heta wê 18 rojî jî dikarên mêjê xwe tu wilo kin bikê û bibê ser hev. Belê. Eyvallah. Xwedê ji we razî bê Seyda. Ê te jî. İşte wisa. Xatirê we. Ê de baş e ser çavana. Çava. Oxir bê. Şivanê ê ku bixwazî bila werê. Neka kerem kin. Ev yeka dibê ji Ramazanê ve li benda te me weşana zindî. Were navê te navekî xerîb e ji xwe nizanim bixwînim. Belê. Hevalê Yusuf Mala te ava Xwedê ji te razî bê. Belê rast e wextê ku em dikevine weşana zindî de deng kêm dibe em çawa bikin. Belê dîsa gelî ehlê îmanê Rabbê alemê bang li ehlê îmanê dike. Hevalek dibe kurekî wê xwe teala kurekî bidê me ma Mîran çawa ye? Ya Mîran navê keçika ye ne navê kurika ye. İnşallah. Lê belê ev Mîran navê keçika ye yani kurik. Hadi hoca. Belê merhaba. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Ser çavim. Çam neş. Tişku dey. Çawa ye? Ez. Nasıl? Ez yera ez yera ba Bakur êla başûrim başûr. Ser çava min got tu ku dê na lampa ew çi lampa ne pêxistî lampê te serê min ho gêj dikin yaw. Na na gêj nakin lemba normal remba odê lemba oda min e. Ha wa lampa bigire lo bigire normal lampa ya. E lemba de min qapat kirê min vaya taxmiş kirê. Ya dest wala çavê min jê tê şêlo serê min jê tê şêlo. E aha aha bra çavê te neş. بس دقاك ملا هج هج Ez hevalê xwe re bê bira min bişopînin bişopînin. Hevalê te 110 merî ew dikin bira min bişopînin. Ka dev ji şopandinê mopandinê berda. Ka pirsê te hebin kerem ka pirsê xwe bikim. Pirsê min sa cane te cane te bira sabe. Min got ne ka dirma te çawa ye. Başa el vê dirê waza dikim. Pirsê te dînî hebin kerem ka pirsê xwe dînî bike ez bersivê bidim. Wala pirsê min tune ez ez dînê xwe qandî xwe zanim. Elhamdulillah Müslüman çok şükür. Başa. Ka min got kelîma şehadetê dikare ji me nebêje kelîma şehadetê. Ma ma mele min ma tu me zarok dibînî ma kelîma xwe şehadetê jî nizanim ma çer bû. Bêje dam bielmin bêje dam bielmin. Ma çima tu nizan çima tu dibê ez weazan didime û tê bielmê xoca Gelî temaşevana. Ew kî ya yek dibê ka bêna were weşana zindî. Were weşana zindî. Navekî xerîb li te nizanim ji xwe navê te jî bixwînim. Were weşana zindî. Were min tu şopandî were weşana zindî. Nav însanê ku dirê de bê bila li mêjiyê xwe kin bike. Ê çarikatî bila bêne du rikata. Û karê li mêja xwe nîvro bibe ser esrê yan esra xwe bêne ser nîvro. Karê mexreba xwe bibe ser eşayê karê eşayê xwe bêne ser mexrebê. Aha, ava hat. Seyda merhaba te. Merhaba ser çavanê wesanem. Ma îro mehekem bende tene em bên ka em têkevin canliya îna te dîtim tu me qebûl nake. Min masaja te nedîtiya. Yani cana çê dibê cana çê nabê. Kerem ka. Seyda min pirsek sewal kira ji ber. Ez ez Mêrdînê me ji Qiziltepe me. Na ser çavanê wesanem Mêrdînê Qiziltepe. Sağ ol çavê te ne. Min sewala Meryem ji te bikira Seyda ya ji dînê İslamê hew ew di aqlê min dima min dîn yani Allah şükür Kur'ana meja xwe em zanin de ji dînê İslamê hew Meryem di aqlê min dimîne. Min got li ketê vê sewala tê cewabek çawa bidime. Yani behsa Meryemê bi çi hawayî yani çi mesela? Bi vî hawayî bi vî hawayî hawayê Îsa hanî dibêje Îsa lawê Xwedê an ne lawê Xwedê Meryem bi çawa Îsa çûyî betnê Meryem bi çi hawî ez bî türlü fehm nakim ez dixwînim ez araştırmış dikim ama yani yek bersivek Allah Teala mesela em Müslümanı ne wilo te got elhamd tu Müslümanî Tabii ki Allah'a şükür em Tamam. Suretê Qul huwallahu ehad. Ya Muhammed ji wan re bêje Allahu ehad. Allah yekî bi tenê ye. Lem yelîd we lem yûled. Zaro ne welidandine û ew jî ji dê û bavekî nehatiye welidandin. Yekî bi tenê ye. Ne zaro ji wî çêbûne û ne ew ji dê û bavekî çêbûye. We lem yekul Allahu samed. Hemû hemû tişt muhtacê wî ye, ew ne muhtacê kesî ye. Lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehad û ti hemkufê wî ti hemberê wî tune. Allah yekî bi tenê ye. Zarwê Xwedê nînin. Fillah dibê Îsa kurê Xuda ye. Heta dibê Îsa Xuda bi xwe ye. Dibê Meryem jî. Meryemê jî dikine Xuda. Îsa jî dikine Xuda. Sê Xudaya çêdikin. Rebê alemê dibê vanê got dibê Îsa Kurê Xwedê ya ku dibê Xuda ê siya ji siya ya yanî ji sê kesa yek a, avana Rebbê alemê dibê bûne kafir. Avana kafir e. Meryem dayika Îsa pêxember. Rebbê alemê di Quranê de behsa wê bi berferehî dike. Lê halê hazir niha ayet min nayîne ber çav ku ez bêjim ez ê wilo tişta mefhûm serê min de maye ez bêjim. Meryem pîrekeke pak û paqij e. Belê. Ê diya wê gotibû ya Rabbî ev zarokat betnê min de ez ê ji te re ji camiyê re bikime xizmetkar. Wê li ba xwe Îmran, keça Îmran, Meryem keça Îmran a. Dayika wê wilo got, li wextê ku mêzan ku Meryem qîz hatiye dinyayê, got ya Rabbî got Min qîz aniye dinyayê û tu çêtir jî zanî ku min qîz aniya. Piştî ku nezir kiribû lê dîsa ew nezira xwe bire sêrî. Meryem kire xizmetkarê mala Xwedê, kire xizmetkarê Camiya Qudsê û Meryem Xwedê Teala ne weke normal însan a. Ji tişta adetê xerîbtir wilo mezin bû û Xwedê Teala wê gihand û pak û paqij kir. Rojekê ji rojan Meryem di cihê dera ku lê odeka ku tê de dimênê îbadet dike. Ew jî di hewşa camiyê de li ber camiyê Hezretî Zekeriya jî pê pê ve eleqedar e xizmeta wê dike. Rojekê Cebraîl xwe dike şiklê xortekî de û diçe cemê. Hazreti Meryem dibê tu xêr a, tu kî dibê ez hatime mizgîniya kurekî bidime te. Wê xwe Teala kurekî bidê te. Ê dibê ez ne pîrekeke xirab im û ti zilamekî dest nedaye min. Yanî Wê çawa zarok çêbibin? Wolba Rebbê te hesanî ya. Hezretî Cebraîl bi emr û fermana Xwedê Teala pif kire paşila wê. Pif kiriye da. Bi wê pifkirinê de bi dest xwe re bi hemle bû. Bi dest xwe re bi hemle bû û ne weke hemlê normal pîreka got bi şeş meha yan neh meha bi hemle maye nexêr. Bi dest xwe re Îsa pê bi Meryem bi Îsayê hemle bû û çû ber avekê ber çemekî û dara xwe li binê dara xurmê jî Cebraîl jê re got got destê xwe li xurmê bide dara xurmê hê hişk û xurmê taze bi ser de bariyan û di bin re jî av diherikî ava xwe vexwar û xurmê taze xwarin û Xwedê Teala me ji Meryemê re ev Îsa anî dinyayê û welidî. Wate got danî ser milê xwe. A bi wê pifkirinê çêbû. Bi dest xwe re bi hemle bû. Bi dest xwe re û bi dest xwe re jî çû zaroka xwe welidan. Yani ne weke normal pîreka got dibê bi şeş meha neh meha bi hemle maya nexêr bi dest xwe re bi hemle bû. Got xwezî beriya îro ez î mirî bama. Yani Meryemê tişekî xerîb di heyata xwe de dît. Ne zewcandî û ti haşa ti pîrekeke xirab jî ne pîrekeke xirab bûya got zina kiribê. Û ne wayî dî anî Rabbê alê ez î bi rojî me min sûnd xwariye ku ez xeber nedim. Min sûnd xwariye ku ez xeber nedim. Û Îsa lawikê wê li ber ser destê wê û hat bi mal ve werê milet hate pêşiya wê goya Meryemê bavê te ne yekî xirab bû. Ey xweha Harûn bavê te ne însanekî pîs bû û diya te ne pîreke zinakar bû te ev zaro te ji ku dê anî. Ê Meryemê îşaret kir got pê re biştexilin, ez bi rojî me, min sûnd xwanê got neştexilin. Got çawa em ê xeber bidin bi vî zarokê got dergûşê de ya. Hezretî Îsa bi emr û fermana Xwedê Teala hêt pêçekê de dergûşê de li ser li ser destê diya xwe got ez ebdê Xwedê me. Xwedê Teala kîtab daye min. Ez kirime pêxember. Emrê min bi limêjê kiriya. Emrê min bi zekatê kiriya û emrê min kiriye got ez ji dayika xwe re ez ê qenc bim. Li wê dirê Hezretî Îsa dergûşê de xeber daye. A bi vî hawayî Meryem nimûneya pîrekê bawermenda ye. Xwe Teala di Quranê de du nimûne, du orneka têne ji bawermenda, pîrekê bawermend. Yek jê diya me Meryem dayika Îsa pêxember û ya diduwa jina Firewn Asya. Ev Asya jina Firewn îman anîbû. Firewn wextê ku pê hesiya ew bi îşkencê kuşt. Ev her du pîrek nimûneyê bawermendan e û jina Nuh pêxember û jina Lut pêxember. Ev her du jî nimûneyê kafiran e. Du pîrekê kafir bûn, Xwe Teala ew jî birine hilakê. Tamam Seyda mala te ava ji bo bersiva te. Ez ê sewalek din ê ji te bikim zemanê te wextê te hebe. Meryem figura wê mesela serê qolye ya wê ez dixwazim ez têxim qirka xwe lê belê ca min dibêje guneh e, eyb e, niza çi ye, niza çi ye. Ew guneh e yan ne guneh e? Çê Mesela nabê bela bi ew Meryem ez dibê- bi kêr nayê nezena. Ya em Misliman divê ku em xwe weke filaha û Yehûdiya lê nekin. Ana Na. ew şekl û şema. An Ya musade bike. Tu Misliman ya ne Misliman? Tu got Misliman me elhamdülillah. Tamam. Divê ku em xwe weke filah û Yehûdiya nekin, ne xwarina xwe, vexwarina xwe, ne cil û bergê xwe, ne qiyafetê xwe, ne dawet û tîcaret û zewacê xwe, ne ti tiştê xwe divê ku em weke kafiran nekin. Îro ferqa me û kafiran ji hev nemaya. Bi her hawayî, ya here bajarê nava Qiziltepe, nava Mêrdînê, nava Batmanê, nava Diyarbekirê, nava Stenbolê û here bajarê Ewropayê ê kafiran hîç ferqa wan ji hev nîna. Yanî çi Rast e. Miletê wê de çilo bê em jî wilo na. Tu bê dîskotê li wa de heye li vir jî heye. Tu bê kerxane li wir heye li vir jî heye. Tu bê bar û pavyon li wir hene li vir jî heye. Çîplaqbûn û rotbûn û tazîbûn li wir heye li vê dirê jî heye. Ji xwe qanûnê beşerî di nav me de heye. Yanî zilamekî misliman û yekî ne misliman ji hev nayê naskirin. Pîreke misliman û pîreke ne misliman ji hev nayê naskirin. Yanî ji xwe li mêj û rojê jî nemaye. Ya ku ew zilam, ew pîrek li mêj nekê bi ti hawayî em ya misliman û ne misliman em ji hev nas nakin. Ya Xwedê te te ne got min Quran xwendî? Seyda çok şükür. Na çok şükür min xwendî li mêja xwe jî rojiya xwe jî hanî. Min ve jî yanlış tişkî yanlış e. Ez te veya bêjim min peyva te bi rê xusirê nenet. Lê belê însanek bi çekekî qolsiz li xwe dik ya jî. Fanîrakî kin li xwe dike. Êdî tê tê ser sicada xwe te tekiye xwe li xwe dike serê xwe girê dide tu wê mêca dike yan zoya di orta te û xwedê de yî zaten. Ew ya ne hewcê te ji însana bêj ema însan li te dineri li gîma te dineri. Na na mêze na. Ê ne bê çawa li mêj emrê Xwedê ya. Bê çawa li mêj emrê Xwedê ya. Rojî emrê Xwedê ya. Eynî wilo sûretê Nûr ayeta 31 û sûretê Ehzab ayeta 59 Emir kiriye gotiye bila pîrekê bawermenda ya Muhammed ji pîrekê xwe re û ji qîzê xwe re û ji pîrekê bawermenda re bêje bila xwe binuxmênin. Mesela emir kiriye yanî ferz e mecbûr e li mêj û rojî hec û zekat bê çawa ferz e nuxmandina pîreka misliman jî nuxmandina wê ferz e. Pîrekek nikare bêje yaw te ne çi ji min e ew di navbera min û Xwedê de ye. Yaw temam di navbera te hemû tişt di navbera me û Xwedê de ye. Lê ferz e ku em jev re Emrê marûf û nehya munker ferz e ku em bikin. Xwedê Teala negotiye bila pîrek di ser li mêjê tenê de xwe binuxmênê, ku ji ser mêjê derket êdî bila vekirî bê. Nexêr. Rebbê Alemê emir kiriye gotiye ferz e pîreka misliman. Ha niha bi vî şiklî pora te li derve, qirka te li derve, milê te vekirî yanî bi vî şiklê Xwedê Teala di sûretê Nûr ayeta 31 de tam ziddî wê ana Pîrekê me mislimana tev hereket dikin. Ne ku em bi îdî bi vê dibine kafir. Gava ku bê wela ferz a, tesettur ferz e lê ez nayên me cih. Ez zanim ku ev vekirina min guneh a. Zanibê wilo îhtîrazê li vî emrê Xwedê neke gunehkar dibe lê nabe kafir. Lê wextê ku înkar bike, wexta ku înkar bike îdî dibe kafir jî. Îdî niha em nabê a pîrekê mislimana a vekirîne hemû dibine kafir. Lê belê gunehkar dibin. Wî emrê Xwedê Teala diperçiqênin. Rast Seyda yalnız dibêje dibêje mî binigê xwe bizim binigê xwe peyvek rast e. Ana ca min dixwazî ya jî bavê min dixwazî ya jî însanê di heyata min dibê tu xwe bigire zaten ew ew qapatkirina ew nuxmandina nab tiştek çima çünkü tu ji bo Xwedê na tu ji bo wan însana diki ji ber çavê min nab tiştek. Ya ne ana dizanê ya vêga Got, Tu ne ji bo Xwedê jî tu xwe binixumênî, welew ne ji bo Xwedê jî bê. Welew xêr ji te re newê lê ew guneh jî ji te re nayê. Ha niha tu vekiriya. Bi sedan gava tu derkevê sûkê, bi sedan zilam te dibînin. Bi sedan zilam çavê wan dikevê pora te, qirka te, stûyê te, milê te. Welhasil laşê te, xweşikatiya te, bedena te dibînin. Bi hezaran zilam te dibînin, ew zilam jî dikevine guneh de û tu jî pê gunehkar dibî. Lê wextê ku te xwe nixumandibana, welew ne ji bo Xwedê jî bê, welew tu ji bo bavê xwe û diya xwe, mêrê xwe jî tu xwe binixumênê, ew tu ji wî gunehî xilas bûyî. Weke ana dewlet bi zorê vergiyê ji te distênê. Dewlet dibê wena eskeriya min bika. Ma kî bi riza xwe diçe eskeriyê? Tu kes. Ana got dewlet bê hûn serbest in, wena eskeriya min kes naçe eskeriyê. Yanî ê yek numere got bê ez dewletçî me, ez hej dewleta xwe jî dikim. Yanî got dewlet wî jî serbest bêlê ew jî naçe eskeriyê. Ya bi riza xwe naçine eskeriyê, mecbûrî diçin. Ema îşê dewletê tê dîtin nayê dîtin. Dewlet xwedî esker dibê û xwedî vergî dibê. Ya Rebê alemê gotiye xwe binuxmêne. Gava tu ji bo Xwedê xwe binuxmênê ji xwe tişekî qenc û baş e. Tu pê Xwedan xêr dibê. Wexta ku tu xwe nenuxmênê tu pê gunehkar dibê. Ha tu ji bo yî bavê xwe û diya xwe jî tu xwe binuxmênê hey tu xwe ji wî gunihî xilas dikê. Ha xêr ji te re newê jî ama tu ji wî gunihî xilas dibê. Em nikarin bêjin em nikarin bêjin wela Eleqa te min tune ya. Rast e, ana ku ez mêj nekim gunehên mêja min ji min re ya. Lê ku hevalê min bi min zanê, bi min re hevaltiyê dike sibehê heta êvarî em hevalê hev in û di mêzênê ku ez mêj nakim, ez rojî nagirim, ez qumarê dilêjim, ez gunehekî dikim û çavê xwe ji min re bigire û dengê xwe neke, min hişyar neke, ew jî şirîkê vî gunehî ya. Gava Pîrekek xwe rût û tazî bike cilê qiyafetê îslamî ziddê qiyafetê îslamî derkeve derva. Erê gunehê wê ji wê re ya. Lê wextê ku ti kes eleqa xwe pê newênê wê hişyar nekin, emrê marûf nehya munker nekin ew jî pê gunehkar dibin. Êdî ez ê ji te re bêjim te ji min re bêjî em hemû dibê ku em çi bikin? Emrê hevdû bi qenciyê bikin, men'a hevdû ji xirabiyê bikin. Sûretê Wel Asrî te ezberey, Wel Asrî innel însane lefî xusr. Ez zan ne ezber ez giştî ezbere nakim. Wel asri innel insane lefî xusr illa lezîne amenu ve amilu salihati ve tewasaw bil haqqi ve tewasaw bis sabrî. Hate bîra te. Neydi ez mane bêjim. Meze Rabbê alemê dibê wel asr. Ez bi zaman son dixwim. Got însan hemû di xisarê de ne. Mirov bi yek carê xisirî ne. Ji xeynî ê ku îman anîbin, emelê salih kiribin, wesiyeta heqiyê, şîreta heqiyê lev kiribin û wesiyeta sebrê. Me de çar tişta dibêjê. Ewil îman. Îman anîbê ew ji xisarê xilas. Ku îman neanîbê ew î di xisarê de ye. Roja qiyametê ew ê herê cehnemê. Îman, emelê salih, wesiyeta bi heqiyê yanî şîreta rastiyê muhê lev bike, tişta heq, tişta ku Xwedê û Pêxember gotiye em jî wê şîretê mecbûr in lev bikin. Gava em wesiyeta heqiyê lev nekin û em wesiyeta sebrê lev nekin, em hemû di xisarê de ne. Êdî gava te xeta ke min dît, tu mecbûr î ji min re bêjî. Gava min yeke te dît, ez mecbûr im ji te re bêjim. Wextê ku ez ji te re nebêjim, em hemû di xisarê de ne. Rebê alemê dibê xwe muhafaze bikin ji wî ezabê, gava ew ezab hat, wê ne bi serê ê ku guneh kirin ê zalim tenê de wê ev ezab were. Wê ê ku jê re hesandî çavê xwe girtî û mudaxele nekiriye gotiye min ne tijê de, min ne tijê de, me serê min jê nayêşê, ha wê ezab bi ser hemûa de were. Ew mesela got bê mî lingê xwe bizin bi lingê xwe ev gotineke xelet e. Ev gotineke ziddî îslamê ye. Gava ez Iraqê vexwim hevalê min ji min re min hişyar neke ew jî şirîkê wî gunehê min î Iraqê qumarê û îçkiyê ye. Weta got ez rojî negirim ez mêj nekim hevalê min min hişyar neke û weke got tiştek nîne normal bi min re hevatiya xwe dewam bike ew jî şirîkê wê nelmêjkirin û nerojî girtina min e. Belê. Seyda ez ê pirsek din ê ji te sewal kim ez ê qepat kim. Ê baş e min got te got ez mêj dikim ê baş e. Yaw ana tu li mêj dikê û neynokê te boyaxkirî ne ê çawa tu dest mêj digirê? Av naçê binê neynoka. Na çok şükür wexta ez li mêjê dikim ez tê nadim. Wexta ez li mêjê nakim nikaribim bikim ez rojê tê Hema her roja li mêjê hema tu dixeritênî tu paqij dikî tu çi rojê dibî? Ez sîl dikim ne asetona wê îlaca wê seyda. Em mere tê didin. Ka ez ser veya jî bêjim. Mine mine. Melakî me hebû min ji meler gokî min got seyda min got ez rojê distê xwe didim min got ez li mêj dikim. Got, Wexta te ojê di berî tu ojê tê bi dismêjê bigir û te ser dismêjê jî ojê ya xwe tê bidi go tu ji pê nayî. Erê rast e nane go ne necis bê ana di nava wê dermanî de. Çunkî dibêje tiliyê te dibin oce bela av deribin nenûkê te bi dismêj çê dibe. Ha go av herê binî desmêj çê dibê. Lê belê go av neçê desmêj çê nabê. Ê ne av de ribinî berî tu dismêj berî tu ojê tê bi tu di dismêjê digirê tu ser didi. Lê degê jî dizanê ev navê te navekî xerîb e ya min kur nekir navê te nexwend ev çi nav? Navê min ew fîlozofek e navê min ne navê rastî navê min rastî jiyan e. Mesela qîza misliman a bila qîza misliman a bila Pîrekên Misliman bila Meryemê bikê ornek, bila Diyama Asya bikê ornek ji xwe re. Bine Seyda. Xetîcayê, bila Xetîcayê, Eyşeyê, Fatîmayê, Zeynebayê, bila em ashabiya ji xwe re bikine ornek û nimûne. Çima em ê va fîlozof û mîlozofê Ewropayê wa em ê kine ornek û nimûne, em ê navê wa li xwe bikin. Mezene tu Misliman î, Fatîmayê bike ornek ji xwe re, Zeynebê bike ornek ji xwe re. Yanî tu misliman î, qîza misliman e bila weke profîlê mislimana de bê. Bila em zanibin ku tu misliman î. Ana terefdarê Fenerbahçê yê mesela yê terefdarê her taximê sîporê. Tey taximê sîpor Fenerbahçe, Galatasaray nizam çi nizam çi. Bizane ku tu Fenerbahçelî bê. Ez werim mala te, ez werim li ereba te, ez li telefona te, li her tiştî etîket û emblemê û sembolê Fenerbahçeyê wê bi te re xuya bikin newlo. Lapkê te, qelema te, çentê te, şekala te ya heta tîşortê te, telefona te, ez werim mala te, li ereba te, li her derê ew terefdarê wî ez zanim ku tu kîjan taximê sîporê newlo. Tu partiyê siyasî tu bigirê kîjan partiya siyasî ku însan digirê amblemê wa, etîketê wa, sembolê wa bi xwe ve dikê. Li mala xwe, li telefona xwe, li ereba xwe, li xaniyê xwe miho zanê kîjan kîjan taxim a, kîjan partî ya, kîjan nizam çi ya, ne wilo. Yaw em misliman in dibê guna xwe etîketa îslamê, sembola îslamê, nîşanê îslamê li ser me xuya bin. Ya gava ana li te mêzênim ez zanim ku tu qîzeke misliman ey. Ê wexta ku qiyafetê îslamî li ser te nebe, gotinê te, hal û hereketê te, rabûn û rûniştina te, cil û bergê te, xwarin û vexwarina te ne li gorî îslamê bê. Heta tu nebêjî ez misliman im, ez ê nizanim ka tu misliman î an na. Seyda ji te tiştekî were bêjim min însan dî însanê çerçef li wan lê belê qusura min ne nezana di weşana te belkî gelek pîrek jî hebe jin jî hebe ew însanê çerçef li ser wan yani min pir yanlışê wan xetayê wan jî dît dibê ya dibê însan bi wî bi wî şiklî nabe misilmantî bi wî şiklî rastî tune ye ez belkî açim ama înanca min Qur'ana min li mecam cawan rastir e. Ti insana na. Seyda ti insana bi cil û bergê wan. Guhê xwe bide min. Tu ji xwe çarşev jî bika, xwe li gorî îslamê xwe binuxmêna û wan şaşiyê ku ew dikin, wan hereketê wa yê pîsê ku dikin jî tu neka. Yanî ew pîrekan ku çarşev didina tê min ji ew pîrekan ku bi çarşeve û pîsîtiyê dike ji xwe pîs e ne ku çarşevê wê pîs kiriya. Ji xwe pîs e xwe bi çarşevê diveşêrê. Êdî ne ku her pîrekê bi çarşev a pîs in. Yaw êdê êdî pîrekê ku vekirî bin. Yaw pîreka ji hezarî yeke wilo hebê. Ê ne vanê vekirî hemû dî ji hezarî hemû dî bi hezara zilam wa dibînin xwe jî dikine guneh de û zilama jî Xwe dikine guneh da. Yanî ana pîsîtî ne îllah zina ya. Ya aha ev jî pîsîtiyek a. Yanî gunehek a. Ya ana ta vekirî Rabbê alemê dibê xwe binuximêna, Rabbê alemê dibê xweşikatiyê xwe dernexine derva. Ê ana xweşikatiya te li derve ya. Ê dibê ku ev xweşikatî ji mêrê te pê ve kes wê nebînê. Ê dinya alem bibînê pora te çawa ya, qirka te çilo ye, stûyê te çawa ye, milê te çawa ya. Ê ji xwe di gova taytik û maytika jî li xwe bikin, ji xwe di yekcar xetê laşê wê hemû li derve ya. Yanî ew pîrek coxrafî laşê wê bolga wê çilo ya, hemû coxrafiya bedena wê li derve ya. Ev yanî heram e guneh e. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji van re dibê a bi cil in lê rût û tazîn e. Dibê laneta Xwedê li wa ye. A bi cil in lê rût û tazîn e. Kasiyatun ariyatun, giyinik çıplaklar. Giyinik çıplaklar. Êdî mezina, elhamdulillah tu Müslüman î. Êdî şertê İslamiyet yek li mêj û rojiya, elhamdulillah tu li mêja xwe dikê, tu rojiya xwe digirê, yek ji li wa jî tiştê ku di vê Quranê de gotiye suretê suretê may suretê Nur ayet 31 û suretê Ehzab ayet 59. De bi her du ayeta jî bêne cih, deqene tam tu bikevê profîlê pîrekeke Misliman de. Ez ji te sewalek di bikim Seyda. Ji ber Quranê te got hat vîra min. Min dewra salê dixwend her sal her sal her sal. Nêzîka 10 12 sala min dewra salê aralıksız xwend. Lê îsal du sal sê sal ez dewra salê hew dixwînim. Di rojiyê jî xitmê rojiyê me dixwend li malê. Min ew jî xela yanî min ew jî dev jê berda. Her tim ca min dibêj dibe te dev ji Quranê berda, te dev ji Quranê berda, te dev ji Quranê berda. Bi zora wê ez naxwazim ez Quranê rayijimê, bi zora wê ez naxwazim ez wê dewra salê bixwînim. Ez bêjim muxtac dilê min hat ez ê bixwînim. Yani dîsa ez devê Quranê nagrim anî Yasînek bi cuzwek bi ez dixwînim. Lê belê ez dewra salê her sal her sal wek berê naxwînim. Ew jî gunehek wê hey ya tune ya jî. Ew gunhê wê nîna, gunhê wê nîna lê tu ji wê xêrê mehrûm î. A tu ji wê xêrê mehrûm mayî. Lê belê mêzina ev jî pîlaneke şeytan a. Gava yek ji me re tiştekî bêje bêje îdî şeytan dibê o naxwe tu jî neka. Wekî ku bi zorê ji te re dibêjin ne ji dilê te nayê naxwe tu jî neka. Ê yaw ana Got tiştekî din bê. Tiştekî din menfîeteke dunyewî bê. Gava ji min were bê bike bike bike. Yanî mesela tu birçî bê bê were xwarinê bixwe. A tu nexweş bê bê here qistexanê muayene û tedawî biba. A ji te re xezîneke li wê dirê bê bê her tu jî behra xwe ji wê xezînê bêna. Tiştekî dunyewî gava israrê li min bikin çima em wilo nabê na wala ez jî naxwe wî tiştî nakim. Yaw tişta qencî tişta xwedayî Gava ji te re gotin bika û êdî ne ji bo wa bika, ji bo Xwedê bika. Yanî dîsa bike lê ji bo Xwedê bika. Tu ne ji bo wî diya xwe û bavê xwe tu dikî. Ê ma Seyda te dewra salê tu ji bo ciya xwe dixwînî, tu ji bo bavê xwe dixwînî. Temam xêra te digê te lê belê tu ji bo wan dixwînî. Yanî dîsê ji bo Xwedê ji bo wan jî. Yani wêya xêrayê pir nagê me. Ji bo wan tu dixwîn, tu ne ji bo xwe Ewil dixwînî. xêr digihê te, ewil xêr digihê te. Ya zanê em nabe dewra salê bixwîna. Ya hema ji heftiyê rojekê hema tu rajê tu pelek Quran bixwînî bes a. Yani xwe ji Quranê mehrûm neke, xwe dûr neke û ya muhîm mana wê bixwîne, mana wê. Mezina tu salê 12 xitma te got dixwînim, dewra salê 12 xitma. Salê 12 cara tu vê qanûnê dixwînî, ev qanûn anayasa. Mezina ev jî mealeke Kurdî ye di destê min de, mana Quranê bi zimanê Kurdî ye. Heke tu bixwazî ez karim ji te re jî bişênim. Mealeke bi zimanê Kurdî ye. Zanê bixwînî. Çar hebe yani. Aynî ji vêya Nizanim Kurdî. bixwînim ya cemeyî. Na çar hebe Ha, din. mezina. Va Mezin, cem. mezina. Salê 12 cara vê Quranê dixwînî anayasa. Ev Quran anayasa ye, anayasa. Dibê filan tiştî bike, filan tiştî neke. Ya tu bi Erebî dixwînî, tamam baş e, xêra wê heye nego nîne. Xêra wê heye. Ama tiştî je fehm nak rast. Tu fehm nekê jî mana wê heye. Tu fehm nekê jî xêra wê heye, lê ya muhîm tu mana wê zanibê. Mesela salê 12 cara tu tê wê ayeta got bê qul ya qul ve qul lil mu'minati yaghzuzna min absarihinna ve yahfazna furucehunna ve la yubdine zinetehunna. Mesela Salê 12 cara tu vê ayetê dixwînî, Sûretê Nûr ayet 31. Dibê ya Muhammed ve qul lil mu'minati Ji pîrekê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin û namûsa xwe biparêzin û xweşikatiyê xwe dernexine derve. Şanî zilamê xerîb nekin îlla ji xeynî mêrê xwe, bavê xwe, birayê xwe, apê xwe, xalê xwe û wiha renga. Ê ku mehra wa lê nabe. Ya salê 12 cara em ser vê ayetê re diçin lê em nizanin ev ayet çi ji me re dibêje. Ê divê ku em fam bikin. Êdî tefsîra wa bixwîne, ji xwe re tefsîrê peyde bike tefsîrê. Tefsîra Kur'anê. Ha, tefsîrê bixwîne ji xwe re. Ha. Û înşallah tewbe bika. Ji vî gunehê ku heta niha tora te li derve ya û te hûne nixumandiya bijî gunehek ku tewbe bike, ji vî gunehê derbas bû wê Xwe Teala înşallah hemî ke efû bike, xwe binuxmêna û weke İslamê gotî xwe binuxmêna û înşallah heta niha wê Xwe Teala te efû bike. Ez sewalek dinê jî bikim ez ê te ez bes te rahat dikim Seyda. Ana tişta dibêjim. Dibî came dibêje bavê me Adem û came Hewayî. Berî Hewa Adem bi yeka dir zewicî dibêje. Tişkî wa heyî tu neyî. Birra. Tiştekî wilo nîne. Na na tiştekî wilo nîne. Na na nexêr. Tiştekî wilo nîne. Tamam Seyda mala te ava sax bi spas dikim. Ê de baş e ser çavan hatine. Sax bi xatirê te. Baş e te guhdarî kir. Min got gelek cara belkî te jî dîtibê di canlı yayînê min de hinek pîrek tên hema ku bi çav min dikevin diçin. Û ez behsa nixumandinê jî nakim. Ez behsa nixumandina wan jî nakim hema diçin. Êdî êm min behsa te û nixumandinê jî kir. Min got ta bi vî qiyafetî ne li gorî qiyafetê Îslamê. Min wilo min behs jî kir û dîsa te weşand te negirt. Te guhdarî kir, te sabir kir, te guhdarî kir, mala te va ji bo wê te Xwedê ez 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 hata va tirsê de ez rojiyê li benda te bûm ji ber go wek min go ji ber Meryem ew sewalan hebû min pir meraq dikir min go belkî tu çareserek yanî te aşkirmekê bik. Ayetê te heqê wê de hazir nekiribûn tiştê got mîjiyê min de mabû min got ez êdî rojekê ez ê wan ayeta Ez ê hazir kim û ez ê ji ser xatirê te ez ê înşallah bêjim bi xêra te hineke dî jî wê îstîfadê wê bînin. Û niha ez derxim em karin niha jî. Mala te ava sabe. Mukate barî şev baş oğul. Belê. Ev temaşevana me mala wê ava. Em jê re dibê Xwedê ji te razî bê. Belê ev oy, sewt guneh in. Partiyên ku layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm bê mo terefdariya wa bike heram e guneh in. Halê hazir dewletê dinyayê hemû jî qanûnê xeyrî îslamî nin, hemû qanûnê beşerî ne, partiyê di bin wan de kontrola wa de hemû layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm. Melê, selam aleykum. Aleykum selam. Merhaba, tu bi xêr hatî. Serçava. Serçava. Serçavne ji tişkû dirê İdris. Diyarbakır. Diyarbakır. Serçava re ehlen ve sehlen. Tiji li koy. Tiji li koy. Ez ji Mêrdînê me. Oo serçava. Ê de baş a ka pirsê te hene? Na wele. Çima ya pirsê te nînin? De ka pirsa bika. Min got pirsê te nînin ji min pirs nabika. Çawayî baş bû. Baş min canê sabê. Menê. Ka min got ez ê pirsekê ji te kim. Pirs ke. Şertê İslamê çend in? Şertê İslamê. 5. Aferin. De ka ji me re bêje, her pênca bêje. Allah'a iman etmek. Meleklere iman etmek. Kitaplara iman etmek. Peygamberlere iman etmek. Kader ve kadaya iman etmek. Û qiyamet. Erê kader kaza qiyamet. Ew şertê îmanê, avê gote got şeş heb ew şertê îmanê bûn, baweriya bi Allah Teala, baweriya bi melaîketê wî, baweriya bi kîtabê wî, baweriya bi pêxemberê wî, baweriya bi qederê û baweriya bi roja qiyametê. Ev şeş şertê îmanê bûn. Îdî yê îslamê pênc in, kelîma şehadetê, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah, limêj, rojî, hec, zekat. Tamam. He, tamam. Erê. Yê îmanê şeş in, yê îslamê pênc in. Kelîma şehadetê. Tu karî ji me re bêje kelîma şehadetê. Çi? Kelîma şehadetê çi ya? Ji me re bêje. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. A aferin. Mana wê jî dikarî ji me re bêje mana wê. Ee, Allah'tan başka ilah e, deqekî deqekî. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Ez zanim xewam tê ebeyê şûme. Yaw xewa te tê dena xwe telefonê bigire here raza ji xwe re. Te çima canî yayîn vekiriye TikTok vekiriya. Xewa te tê here ji xwe re raza. Wala ez jî nizanim. Mesela ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Tamam. Erê. Seydî here raza û tilmêj dikê tilmêj dikê limêj. Ê ê. Herê. Aferin. Ê dena xwe here raza deqene tirabên mêja xwe ya sibê bikê. Herra ro dikim. Ê de baş e de haydi bi xatirê te. Mesela. Ev vê temaşevana me ya niha ku ji Mêrdînê hatî behsa Meryemê ava ye sûretê Meryem. Rabbê alemê. Ka em vî Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyr hatin. Ser razî be, rehmet Xwedê miriyê te be. Tu baş rahat î Seyda. Min wisa hûn çawanin? Rehmet dê bavê te be. Ya Seyda sewalek min ji te heye. Rêja. Ez xelkê Mêrdînê Qiziltepe me te diyarim. Û kêfa min pir ji sohbeta dertê. Belê. Seyda ev zarê me dîka berra hevdin helal e heram e. Guneha, guneh, harama. Harama. Heram ne wê. Yani guneha. Ew heywan Yek mî din heye. Ya guneha Erê. guneh. Harama. Mana haram yani guneh. Ew heywan zerarê didê hevdû hevdû têşênin guneha. Eziyet û zulm û işkenceyê didê Aha. Yek yek sewarek mî din heye Seyda. Bêjam. Seyda birakî me heye peranî camê ra cem wî ne û perê wî jêr cîkî hat. Em jêr dibên wî 500 milyonê xelkê bidê dibê ma zê ji wî perê xwe toblî bidimê kenge şixulî me zê bidimê helal e heram e. Û çi mesele deynê xelkê lê bin û pere destê wî de hebin. Mecbûr e wa deyna bide. Îdî ji ku dirê bide me netijê de. Mecbûr wan deyna bide. Ya ana 500 milyonê min te ya. Pere jî destê te de hene. Û zamanê deynê min hat perê min bide min deynê min bide min. Tu ne got heta tu bi şixulê yan min me ne tijî şixulê te ya. Zamanê deynê hat û pere destê te de hene perê min bide min. E Seyda divê van perê min toplî sê jê nabe. E ew çi mesele ya min fêm nekir ya. E deka hera bêje. Ya çi mesele ya? Ana 500 milyonê mil te ya. Newlo. Û ana perekek li derekê hate destê te 10 milyar hatine destê te. 10 milyar ketine destê te de. Newlo. Ma ew 10 milyar lê be. Ew 10 milyar yê te ne. Ê 500 jê derxwe bide min. Belê Seyda min fehm kir Xwedê pêxember ji te razî be. Û bi vê çika te jî kêfa min tê tu misilmana vegerînî ser riya heqî û xêrê. Tu qenciyê dikî, tu xêrê dikî. Vegerandin ne destê me de em kesî nikarin vegerênin. Ew destê Xwedê Teala de. Em dibêjin wî dî veger destê Xwedê de. De baş heval. Û bi xêra dê û bavê te tu ji hevalê xwe jî ji hogirê xwe re êk te çopînin bêjî bera min jî bişopînin û ez te hez dikim ez tim dû te de me. Xwedê ji te razî bê. Belê. A bayê dengê te çûwa. Êdî kî te dişopênê bila bişopênê. Deng, dengê te çûwa. Tu jî bêjî, tu jî bêjî bi xêra xwe. Wala zanê Xwedê ê got tiştê îslamî, ê got tiştê îslamî parve nekin ez tewsiyê li wan nakim. Tu tiştê îslamî parve dikê? Belê, belê, belê. Seyda riya te bi Qizil Tepe Mêrdînê ket ez te begemîş dikim bi serê xwe. Mala te ava Xwedê ji te razî bê. İnşallah nasîb û qismet. Deka bi xatirê te selamu aleykum. Oğul bê aleyküm selam ser çavan. Ayeta 16 Eger ev temaşevana me ya gunha ji Qiziltepe ew pîreka ku hatî behsa Meryemê dayika Meryemê kir eger ku li vir bê em dixwazin ku mesajekê ji me re bişînê. Belê demokrasî û îslam ziddê hev in. Hevdu qebûl nakin. Îslam demokrasiyê qebûl nakê. Îslam ji xwe pê ve ti dînekî qebûl nakê. Demokrasî dînek e, ew jî dînek e, dîn. Dînê beşeriya ye. Dînekî tenê li ba Allah Teala heye. Dîn yanî qanûn, anayasa. Dîn mana qanûn. Qanûneke tenê li ba Allah Teala meqbûl e. Îslam. İnne dîne inde Allahil Îslam. Dîn li cem Allah Teala Îslam e. Kesê ku ji xeyrî Îslamê dînekî dî, qanûn û anayaseke din ji xwe re qebûl bike, ew Xwedê jê qebûl nake û roja qiyametê di xisarê de ye. Tamam. Ew temaşevana me ya Mêrdînê ku niha hatî behsa Meryemê kirî li vir e gelo. Got li vê dirê em dixwazin got mesajekê ji me re binivîsênî. Belê daweta tewhîdê ser çava ka were taqîbçiyê te hezar hebin were. Belê kerem ka. Belê moderatora me Zeynebê ser çava ratî Xwedê ji te razî bê. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyratî. Nasılsın inşallah? İyiyim sağ olun. Sen nasılsın? İyiyim Allah razı olsun. Ben Mardinliyim Mardin. Sen nerelisin? Başım gözüm üstüne. Ben de Bitlisliyim. Bitlis. Ehlen ve sahlen. Kurmancı zanê kurmancı. Her zanim zanim di xeyratê çanê baş e. Ez kurmancım. Başın canı. O kopalê te jî xweşika çi kopala? Kopalê te jî Bak kire sakin ama. Ha maşallah. Maşallah. Naşkine. Ha naşki. Hadi. E tu çi momin tu emri te ye ji min re? Pirsê te nînin min got pirsê te hebin kerem ke pirsê xwe bikim. Ew tewhîd daweta tewhîdê kerem ke tu li vir bê were. Wezkur fil kîtabî Meryem. Di kîtabê de behsa Meryemê jî bike ya Muhammed. Wê Meryemê îzin tebezet min ehliya mekanen şerqiyen. Dema ew ji malbata xwe derket çû rexê rojhilatê mizgeftê û ji xwe re kire cih yanî li wê dê cihek ji xwe re veqetand. Û di navbera xwe wa de êdî Meryemê di navbera xwe wan de perdeyek kişand. Meze diya me Meryemê di navbera xwe û milet de perdeyek kişand. Perde. Meze Rabbê alemê behsa Meryemê dike bi çi dibê perde. Naxwe ey pîrekê misliman hûn jî Meryemê ji xwe re bikine nimûne. Navbera xwe û zilama de perdeyekê çêkin. Bila zilam we nebînin. Xweşikatiyê xwe şanî zilama nekin. Zilamê xerîb. Ne malê her kesî bin. Qusirê nemêzin em gotineke giran a. Yanî çavê her kesî bila ji we re ne li ser we bê. Ji çavê mêrê we pê ve bila çavê kesî dî we nebînê. Çavê zilama weke wê tomografî, weke MR'ê ya, weke ultrasonê ya. Analîzê dikê. Yanî li we dimêzênê. Ya çima tu çavê xwe tu tu çavê zilama dikişênê ser xwe? Zilamê xerîb. Weke tomografiyê li filmê laşê te dikişênê. Laşê te analîz dikê. Kaş ma hûn pê nizanin wextê ku diwa sikaka re diwa cada re diçin. Zilam hûn nabînin ku zilam li we dimêzênin. Ê? Din diya me Meryemê di navbera xwe û milet de perdeyek kişand, perde. Rabbê alemê dibêje çi? Suretê Nûr ayeta 31 dibê bila xweşikatiyê xwe xweşikatiyê xwe bila veşêrin. Mezina diya me Meryemê di navbera xwe û milet de perdeyek kişand. Me jî Cebraîl ruhê xwe Cebraîl navekî Cebraîl ruh. Me jê re şiyan xwe kire şiklê xortekî de. Cebraîl xwe kire şiklê xortekî de û çû dera ku Meryem lê bû. Meryemê jê re got, Ez xwe muhafaza dikim bi wî Xwedayê Rehman ji te. Xwe muhafaza bike, ji min dûr bikeve. Cebraîl jê re got, ku ez Resûlê Rebbê te me. Ez hatime ku ez kurikekî zekî, pak û paqij ez ji te re hediye bikim, mizgîniyê bidime te, hibe bikim. Meryemê got, Ma wê çawa zaro ji min re çêbibin û ti beşerekî, ti însanekî dest nedaye min û ez ne pîreke zinakar im jî. Ez ne pîreke zinakar im jî. Seyda got destûra te hebe em niha vê ayetê xilas bikin em ê înşallah piştre weşana zindî ez ê Seyda re bişênim. Cebraîl jê re got bi vî hawayî wê çê bibe. Rebbê te gotiye ev li ba min hesanî ye. Em ê wî kurkî bikine ayetek ji însana re, bikine mucîzeyek. Em ê kine ev rehmeke ji te re me ve. Ev jî qencîke me ya li însana, deqene însan pê hîdayet bibin. Pêxember tê ji însana re ku însan pê hîdayet bibin, riya rast ji xwe re nas bikin. Û wê ev tişt were cih. Meryemê bi dest xwe re ew hilgirt pê bi hemle bû û tevlî hemla xwe çû devereke dûr. Qolincê sancû ew qolinc êşê zayînê hatinê da berê wa da binê dara xurmê. Meryemê got wey xwezî beriya îro ez î milî ba ma û ez hatima me ji bîr kirin. Yanî min ev roj nedîtana. Hengî zehmet bû. Ji ber çi? Yanî kaydî ev zarok ji min re çêbû ez ê vî zarokî çawa bime nava milet? Wê milet bê ma te ev zarok ji ku de yanî ez ê çi cewaba wî bidim? Melaîketa Cebraîl bakiriyê de got min xemgîn û mehzûn neba. Rebbê te di bin te re çem herikandiye av û dara xurmê çiqlê dara xurmê baskî xwe be bihejêna wê xurmene nû bi ser te de biweşin. Jê bixwe û jê vexwe bila çavê te jî bi zaroka te kêfxweş bibe. Heke te beşerek, însanek dît jê re bêje min ji Xwedayê Rehman re. Sond xwariye rojiya xeberdanê got ez xeber nedim. Ez îro bi ti însanekî re xeber nadim. Tevlî kurê xwe hat nav qewmê xwe û kurê wê jî li ser milê wê bû. Got ey Meryemê te tiştekî zehf nexweş, neqenc te kiriya. Hey xweha Harûn, bavê te ne bavekî pîs bû û diya te ne pîreke zinakar bû. Yanî diya te ne pîreke zinakar bû got em bê tu li diya xwe çiwa. Ev yek. Bavê te ne zilamekî pîs bû got em bê tu lê çiwiya. Û tu xweha Harûn î. Harûn ew jî qencek bû. Însanekî qenc bû, di qenciyê de birayê hebûn. Yanî tu xweha Harûn yanî tu jî weke Harûnî tî qencî. Yanî deydi yan birayê wê bi rastî ya yan jî yekî însanekî qenc e îdî di qenciyê de bûne xwe bira. Meryemê jê re îşaret kir. Îşaret kir got bi vî kurkî re xeber bidin. Got ma çawa ew ê got di dergûşê de zarok bê em ê pê re xeber din. Hezretî Îsa got ez ebdê Xwedê me. Kîtab daye min. Ez kirime pêxember. Ez pîroz kirime el kûd bim bila bibim ez pîroz kirime. Wesiyeta li mêjê kiriye bi min. Emrê min kiriye bi nimêjên. Emrê min kiriye bi zekatê. Heya ku ez jî sax bim. Emrê min kiriye ku ez ji dayika xwe re qenc bim. Mesela ku ji dayika xwe re ne ku ji bavê xwe re jî. Ê bavê Îsa pêxember nîne. Ez nekirime yekî zalimê xirab. Û selama Xwedê li ser min bê roja ku ez welidî me û roja ku ez ê bimirim jî û roja ku ez ê bi saxîtî careke dî ji tirba xwe sax bibim. Selama Xwedê li ser min bê. Ha ew Îsayê kurê Meryemê ye. Gotina heq a ku ew fileh tê de mucadeleyê dikin. Malûm e hinek jin çi? Dibê Îsa kurê Xwedê ye. Na, Îsa ne kurê Xwedê Teala ye. Ew jî ebdê Xwedê ye û pêxemberê Xwedê Teala ye. Çê nabe ku Xwedê Teala zarwa ji xwe re bigirê. Xwedê Teala ji ba tişta pak û paqij e. Wextê ku tiştekî xwest bike, jê re dibê bibe ew jî dibe. A. Û gotiye Allah Teala Rabbê min e jî Rabbê we jî ye. Mezê Îsa pêxember çi dibêje? Allah Teala Rabbê min e jî û Rabbê we jî ye. Îbadet ji wî re bikin ev rêya rast e. Ê niha êdî fillah çi dikin? Îsa kirine kurê Xwedê. Sê xwedaya çêdikin. Ew Îsa ebdê Xwedê ye û pêxemberê Xwedê Teala ye. Erê. Xwedê Teala dibê Weylun lillezîne keferû. Hey cehennem ji wa kafira re bê got bê Îsa kurê Xwedê ye. Û piştî pêxemberê Îsa pêxemberê Xwedê Teala pêxemberê dawî Muhammed pêxember şiyandiye û jê re Quran şiyandiye got îmanê bi vî newênin ev jî dibine çi dibine kafir. Pêxemberê dawiyê kîjan e divê ku em qebûl bikin. Belê. Ya mêzene çiqan behsa tesetturê dikin evan xweyê me xwişkê me dibê dena xwe bila zilam jî çavê xwe bigirin. Yaw me negotiye bila zilam mêzênin. Yaw Rabbê alemê di suretê Nûr ayeta sihî de sih Gotiye ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin. Medine ji zilamê bawermenda re jî gotiye bila çavê xwe bigirin. Bila li pîrekê rût û tazî nemêzênin. Lê negotiye bila pîrek xwe rût bikin û îdî bila zilam li wan nemêzênin. Di îdî di ayeta sih û yekê de gotiye ji pîrekê bawermenda re jî bêje bila ew jî çavê xwe bigirin û bila xwe binuxmênin. Ya bila Wezîfa pîrekê ew a. Pîrek jî gotiye bila xwe rût û tazî neke, deqene zilam lê nemêzênê. Pîreka ku rût bê, heqê wê nîne ku zilama re bêje li min nemêzêne. Ya ji xwe te xwe vekiriye ku zilam li te mêzênê. Ya weke ku ane kebaniya malê, xwarinekê goşt çêke, xwarinekê li hundir û li mutfaqê de çêke, Derî û pencera vekirî bihêlê û bêkazê çime mala cîrana saetekê civatê. Kebaniyê beroşek goşt çêkiriye. Di mutfaqê de bêhna goşt ji xwe bi derdorê ketiye. Derî û pencerê mutfaqê jî vekirî hiştina û diçê mala cîrana diçê civatê. Û heta hat gova kitik mitik pisîk misîk hatine mutfaqê û beroşa wê qulibandine û ketine ser goşt de. Heqê vê kebaniyê heye go bê wela çima pisîk hatine mutfaqê. Na, heqê wê nîne. Ya bila te derî pencere girtana. Te derî pencere negirt. Te qelpax nedanî ser beroşê. Te asê nekirî û derî pencere te negirtina ê helbet wê kitik werin. Ya ev zilamê ku ji Xwedê natirsin ev jî weke ji wa kitika xirabtir in. Avan zilama ji wa kitika xirabtir in. Pîreka rot û tazî li çarşiyê, li sûkê, li dever dîtin ji xwe wê lê mêzênin. Tamam welew pîrek xwe rot bike jî ey zilam heqê te nîne got be ez ê lê mêzênim. Xwe tane negotiya ey zilam gava pîrek xwe rot û tazî bike ti karê lê mêzênî wilo negotiya. Welew ew xwe rot û tazî bike jî ew bê ew pîrek bêemriya Xwedê dike. Ew pîrek gunehkar dibe lê ti jî ti jî lê nemêzêna. Wexta ku êdî ti lê mêzênê guneh ji te re jî heye û guneh ji wê pîrekê re jî heye. Erê. Lê pîrek pîrek jî nikare bê wela. Pîrek jî nikare bê wela ez ê xwe vekim de bila zilam li min nemêzin. Êna xwe kebanî jî dibê ez ê xwarinê çêkim. Beroşa goşt li mutfaqê hêlim, derî pencera vekirî hêlim û ez ê çime mala cîrana saetekê civatê bikim û bila kitik newne mutfaqê. Beroşa min nequlbênin. Ya çênabe yani. Gelî temaşevan ez ê meseleke dî ji we re bêjim. Ew beriya niha min vîdeokek çêkiribû tê min digot gelî keçika ji kurika bawer nekin yê we ji xwe re şixulênin. Keyfa xwe bi we re kin. Hûn ê bê em nîşanîna em ê pev re zewicin nizam çawa kin nizam çilo kin nizam çawa kin. Ew zilam wê keyfa xwe bi we re kê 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 piştre wê dev ji we berdê û wê we hêlê bi tenê mêze hûn ê pey re mexdûr bibin. Newlo. A de êdî meseleke ku qewimî ez ê ji we re bêjim. Meseleke ku qewimî ye ez ê ji we re bêjim. Ez pê hesiya me. Mesela ku qewimî ye kurik û keçik bûne nîşanî. Kurik û keçik nîşanî hebin. Ev qewimî ye ez pê hesiya me. Kurik û keçik nîşanî ne. Ev keçik ji nîşaniyê xwe bi hemle ye û piştre nîşanî jî xira kirine, dev ji hevdu berdana, gustîl mustîl avêtine. Keçik tevlî hinek heger nasine xwe bê kiya diçine cem textorekî dibê ka vî zarokê ji ber me bike kurtaj, dibê ka kurtajê bike. Keçik ew nîşaniyê xwe di gotina di ji xwe em ê bi hev re zewicin. Şeytan bê de ji xwe hûn ê bi hev re zewicin. Ê ê hûn ê bi hev re bizewicin îdî bi hev dû re digerin, bi hev dû re nizam çi dikin, bi hev dû re nizam çawa dikin. Divê de ji xwe em nîşaniyê hev in. Ji xwe em ê bi hev dû re bizewicin. Û îdî her tiştî bi hev re dikin heta ku ew keçik maye bi hemle. Wî dî hana kurik dev jê berdaye, nîşanî xira kiriye, avêtiye. Wî dî keçik ji xwe ev gunehek kir, gunehê zinayê kir ev yek, ev gunehek. Çavê walê ye ku hena gotina deqena em rezîn nebin, nizam çi nebê, wî zarokî jî ji ber xwe dikin, kurtajê dikin. Eva bû qetil. Hem gunehê zinayê û hem gunehê qetilê, cînayet, qetil. Ê ava dîsa nehate ser wê meseleyê. Ey keçiko! Te got de ji xwe nîşaniyê min e te xwe teslîmî wî kir. De ji xwe nîşaniyê min e em ê pev re zewicin ya welew hûn pev re bizewicin jî hûn nikarin lem mêzênin xeber bidin bi hevdû re bigerin bi tenê bimênin. Ê ya ma goyî dî nîşaniyê te bê dî hûn ê tê xwe teslîmî wî kî. Ava te xwe teslîmî wî kir. Bi te re zina kir, te pê re zina kir. A niha êdî dev ji te qeran. Dev ji te qeriya, a de êdî şeytan wê bê here çi bika, wê bê here vî kurikî jî bikuje. Çûwe textor, baş e textor ji Xwedê tirsiyaye, gotiye wela ez vê qetlê, vê qetlîamê nakim. Ha got ew textor ji Xwedê netirsiyabana, ew textor ji Xwedê netirsiyabana, yê gotibana ka perê min bidine min, ez ê wî zarokê qetil bikim. Aha, nezena gelî keçika ha wilo çê dibê. Bi sedayê wilo çêbûne. Ya wî dî welew dev ji te neberdê jî dîsa heramiyê hûn dikin. Ya dibê bûke li hespeyê kes nizanê nesîbê kê ya. Bûke li hespê ya dîsa kes nizanê nesîbê kê ya. Ê de îda vana hê salek du sal e bi hev re nîşanî na dibê de ji xwe em ê bineyê hev. Ji xwe em ê bi hev re bizewicin em e cidî ne dibê em e cidî ne. Dibê em e rast in. Ya bûke li hespê jî bê. Gowerê mala zavê jî bê nîkeh dest bidine hevdu heram e guneh e. Evana êdî bi hev re digerin, bi saeta bi hev re telefonê xeber didin û ti namênê ku pev re nakin. Ava? Ey kurko ez şîretekê li te bikim. Ew keçika ku ne nîkaheya te bê û xwe teslîmî te bike, xêr di wê keçikê de nîne. Ey keçikê ez şîretekê li te jî bikim. Ew kurkê ku hê tu ne tu ne helaliya wî û ne helaliyê hebin, bê mehr were bi te re zinayê bike, li wî kurkê ewle neba. Siba ku tu pê re bizewicê jî wê herê pîrek nedîra wê zinayê bike. We fêm kir? Ez ê vê dîsa dubare bikim. Ey kurko! Ew keçika ku ne nîkahiya te bê, ne helaliya te bê û xwe teslîmî te bike, tu dest bidiyê da û dengê xwe neke, hûn bi hev re bigerin û dengê xwe neke û tu pê re zinayê bike û xwe teslîmî te bike û dengê xwe neke, xêr di wê keçikê de nîne. Siba tu pê re bizewicê jî Mezin tu ne mêrê wê bûyî û ne nîkahlî bû û ne helaliyê tu ne helaliyê wê keçikê bû û wê keçikê xwe teslîmî te kir, bi te re zina kir. Zanime ku ew keçik siba bi te re bizewicê jî wê herê bi zilamekî dî re jî wê dilê xwe berdê zilamekî dî wê bi wî re jî zinayê bike. Li wê keçikê ewle neba. Ey zilamo tu jî pîs î û ew keçika ku bi te re pîsîtiyê bike hûn her du jî weke hev in. Ey keçikê! Ew zilamê ku niha ne mêrê te ye û tê bi te re zinayê dike. Vê heramiyê bi te re bike, zanibe ku siba hûn bi hev re bizewicin jî ew kur, ew zilam ji xeynî te wê herê pîrek ne dîre jî zinayê bike. A wilo hûn karin hevdu test bikin. Fêm bû? Ey keçikê, kurikê ku bêjê wela em bê nîkah, em e leb heram in, çê nabe em bi hev re xeber bidin, em hevdu namêzênin, em hevdu nabînin, em bi tenê namênin. Kurikê ku wilo ji te re bêjê, ha wî kurikî ji destê xwe dernexe, ew jî ji Xwedê tirsa. Ey kuriko, ew keçika ku ji te re bêjê wela em ji Xwedê ditirsin, Em ne nîkahî ne, bê nîkah dest nede min, em hevdu nabînin, ha ew keçik keçik e, pak û paqij e, temîz e wê ji destê xwe dernexe. Lê hê ne nîkahiya te bê û were bi te re bigerê. Tu zanime ku xêr di wê keçikê de nîne. Ey keçikê ew kurkê wilo jî xêr tê de nîne. Erê. Divê baran nehatiye xela çêbûye û dexil hişk bû quraqliq. Dinya zewayiye ma tu li ser wê çi dibêjî? Em ê çi bêjin? Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye, em jî em ê wê bêjin. Divê wextê ku zina eşkere hate kirin, qumar îçkî eşkere hate kirin û faîz, qumar hate kirin û zekat nehate dayin bê wê Xwe Teala a hal û car carna wê Xwe Teala xelayê bi ser me de bişênê. Baranê ser me qut bikê. Ha bila em qîmetê baranê zanibin. Mesela li aliyê Batmanê, Diyarbekirê, li Bismilê, li Wêranşehrê, li Ceyranpinarê, li Urfayê, li Qiziltepa, li va dera tê sontaj zehf in. Xwediyê erda dexlê xwe zadê xwe av didin. Lê baran jî xwe teala baranê jî lê dişênê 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 wî şikrê baranê qenciya baranê nîmeta baranê nayêne bîra xwe. Dibê wela me avdanî kiriye em zikatê em ê ji bîsta yekê bidin. Amca ne yapan? Buyurun. Ne yapan amca? Ama öyle mi yani? He? Yani bir selam. Ha Yani aleyküm selam. Esselamu aleyküm gerekmez mi? Yani hemen öyle Tabii amca ne yapıyorsun? Yani öyle mi? Tabii ki tabii ki Ee, doğru. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam buyurun. Yani hele şimdi çekirdek yemeği bir ara versen şu anda konuşuyoruz. O yemeği bir a- kenara bırak. Doğru diyorsun amca. Ara bırak. versen- Evet. Doğru. Yani bir 5 dakika bir şey yeme. Şimdi şu anda sohbet Tamam. ediyoruz, konuşuyoruz. Doğru diyorsun. Aleyküm. Buyurun nerelisiniz? Bıraktım. Ben Uşaklıyız. Sen neredesin amca? Ben de Mardinliyim, Mardin. Mardin mi? Huu, sen bayağı uzaksın. Evet. Buyurun. Sormak istediğiniz sorular varsa buyurun sorabilirsiniz. Din, dinle ilgili mi? Evet, dinle ilgili. Ben Tamam. doktor olsaydım ben doktor, ben doktor olsaydım Tamam. Ne soracağım? ben doktor Şey olsaydım yapmayacağım. sağlıkla ilgili sorular sorun. Tıpla ilgili, sağlıkla ilgili sorular sorun diyecektim. Eğer ben Ha. araba tamircisi olsaydım arabayla ilgili, arabalarla ilgili sorular sorun diyecektim. Sen hoca mısın? Ben hocayım dinle ilgili dinle ilgili soru Ha. Tamam. Tamam. Ne sorabiliriz ki? Şu an aklıma gelmiyor. Az önce vardı ama. Ee, bas Aa ben Misal piercing takmak günah mı amca? Ya bunu sor. Günahtır. Hani şey takmak, orana misal burnumu delik benim tamam mı? Bu günah mı? Günahtır. Ya Günahsın. şimdi Bak bak bak. Allahu Teala seni böyle dünyaya getirmiş olsaydı Allahu Teala seni doğuştan böyle dünyaya getirmiş olsaydı hemen sen o demiri oradan çıkarırdın atardın. Ya Allah seni öyle dünyaya getirmiş olsaydı insanları böyle Vallahi bu çok günah. demirlerle demir parçalarıyla bu demir parçalarıyla delik teşik olarak seni dünyaya getirmiş olsaydı o demiri çıkarıp ve Allahu Teala deseydi ki bu demiri çıkarmayın. Sizi böyle bu demirle burnunuza bu demirle sizi dünyaya getirdim bunu çıkarmayın deseydi ki sen hemen çıkarırdın. Ya da Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de deseydi ki Neyse. her Allahu Teala deseydi ki hepiniz mecbur burnunuza bir demir takacaksınız derseydi ya bu nedir ya bu bizi rahatsız ediyor bilmem ne yapıyor. Allah'ın bu emrini çok insan uygulamazdı. Fakat İslam bunu diyor ki yapmayın. Ha dövme şekli. Dövme de öyledir. Allahu Teala deseydi ki böyle vücutlarınızı kirletin. O dövmelerle kirletin. Ben de sonradan buna pişman oldum gerçekten. Bak tamam. Yani güzel bir şey değildir. Yani haramdır, günahtır. O nedir o yani? Günah. Evet, Gerçekten bu çok. bir. Tamam size bir soru sorayım. Tamam. Sorun. Bize kelime-i şehadeti söyler misiniz? Neyi? Kelime-i şehadet. Bazda. Subhanallah. Mesela ku min pêre weke va fenomenê TikTokê me civateke fehş û çepal û pîs, bêedeb û bêheya. Me bi hev re civat kiribana baz nedda. Lê mezê min behsa dînî kir baz da. Çû. Fêmû. Aleyküm selam. Gelî temaşevanê me ne bes e. Em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mana we tev de ava Xwedê xêra we qebûl kê. Bi xêra xwe me bişopêne, taqîbatên me bikin. Ka Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seçava Seydal. Çavan baş inşallah. Ehlen ve sehlen. El kusure ne mezena min hingî mijarek vekir bû ayetin min gotin min got bila di nîvî de qut nebe. Min texmîn kir Seyda. Evet. Ehlen ve baş hatin Seyda. Wala başım canı ve sahibi hûn çilo ne baş inşallah. Elhamdülillah em jî baş in. Arkadaşlar Seyda Mele Abdullah Kürdi o da bizim değer verdiğimiz Seydalardan. Kürtçe dini sohbet yapıyor. Kurmancı vaazda. Ego dixwaze kurmancî godarî ke karin derbasî sayfa Seyda bibin. Zaten çoğunuz tanıyor. Abi Seyda fenomendir. Valla Seyda helal olsun Seyda. Xwedê Allah baş e Berê cana Seyda. halo weşanê me cana dikevine keşfetê û cana nakevine keşfetê de em jî got fırsat çêd bê em çêd dikin wala. Baş e baş. Ka duruma we çilo ye hûn baş in inşallah. Valla baş e Seyda devam dikin em jî çav bikin. Me Elhamdülillah. Seyda serpêha- me got beriya niha jî min di weşana zindî de got ser tiştekî got serpêhatî ke goyanî ez pê hesa hema. Kurik û keçik bûne nîşaniyê hev. Belê Seyda. Ez pê hesiyan li min geriyan kurik û keçik nîşanîna. Peyre nîşaniya xwe avêtina, xira kirina. Ev keçik ji nîşaniyê xwe jî bi hemle bûa. Bê nîkah û bê filan bi hemle bûya û êdî piştre diçine ba textorekî dibê ka vî zarokî ji ber me bika. Vî zarokî kurta jê bavêja, bikuja. Textor yekî ji Xuda tirs bû. Textor jî dibê na wela ez vî gunhî nakim. Yani ez vê qetlê ez nakim. Ev got ev textor ji Xwedê netirsabane wê raştbane perê xwe û yê ew qetil kiribane. Mesele şeytan çi bi wada kirin? Ji xwe gunhê zinayê bi wada kirin. Ew kurik û keçê ji xwe zina kirin ew gunehek. Şeytan îdî wê çi bike? Wî gunihî wê bi gunehekî dî paqij bike. Yanî çavê wî lê ye siyaseta şeytan. Wî gunehê zinayê bi gunehê qetilê dibê ez ê paqij bikim, ez ê pîne bikim, veşêrim. Çavê wa lê ye got îdî herin qetilê jî bikin. Qetliyamê jî bikin. Aha keçik bawer dikin ji kurika, keçik bawer dikin bê de ji xwe em ê bi hev re bizewicin û îdî xwe bi timamî xwe teslîmî wî kurikî dikin. Aha îdî kurik halo pîsîtiyê wê pê re kir wê li erdê hêlê wê dev jê qirê. Belê Seyda her tişt di cihê wî de xweş e. Yanî meriv ku nîşanlî be lazim e meriv nîşanlî bimîne. Piştî nîkahê ku meriv daweta xwe kir meriv zewicî hên nû meriv dibe mêr û jinê hevdu hên nû tişt helal dibin. Yani gere viya aslında toplum olarak gere Seyda viya em pirî dîqat bikin. Mesela cara nîşanî çê dibe dibê ji xwe nasıl olsa vana bizewicin. Yani hani Ew tiştê ku tu dibêjî ew ya tabî son derece tiştek nexweş e. Yanî berê wî jî mesela em bêjin zilam û pîrek hevdû dibînin, mesela hêna nîkaha we natiye birînê, dawet û tişmişê awa evana jî çêdibin seyda ne evana jî di dîn de ciyê wan tine. Lazim e gere meriv vana dîqet bike. Yanî tiştê nîşanî ji xwe nîşanî ye, piştî ku zewicî ji xwe zaten dibin mêrê jûnê hevdû yanî. Belê. Evana qe sorî sêda ji te pirsî bûn. Yek înkî berê dipirsî digo Ev mûte nîkahî guhar sêda basa mûte nîkahî dikin. Mûte nîkahî. Ha. Mûte nîkahî di dînde cî wî tune zaten. Dînde yeri yok bizim İslam'da yasaklanmıştır. Ev millet ji bo çi xwe ser mûte nîkahî sekine seyda? Wala nizanim yanî ev millet çima ser sekinê ez jî nizanim. Yani ev yani tişkî demek ku insan dixwaze loma nî millet pirs dike. Yani demek ya ihtiyaç çêdibe ya jî ku dixwazin yani. Belê. Seyda İran'da yapıyorlar Seyda. E, yani mezhebe wan farklı. İran'ı mezhebe wan farklı yani. Erê wala. Seyda he tu li Swêrekê? Belê Seyda Sêwregê me. Seyda rêwa rêwa bivir ket kerem kin werin Seyda bibin mêvanê me. Baş e nasîb inşallah. Seyda hûn nagerin hiç. Seyda hiç hûn nagerin. Eh? Min got hûn hiç nagerin. Wala erebe tune ez nikarim bigerim. Got erebe heba ez ê geriya ba me wala. Belê Seyda. Di otopêza wa de jî ez gêjomêjo dibim. Ez otopêza de gêjomêjo dibim. Nasîb inşallah Seyda. Êdî ne ereba bê ne texsiya wilo şexsî bê ez nikarim bigerim jî. Belê dibê ma nêçîr çawa ye? Nêçîr helal e. Ne wilo Seyda? Belê nêçîr helal e. Yani sen nêçîr yani lazim e gere zêde mesela ne ji bo zewqê be jî mesela em bêjin ihtiyacî hebe eger ku ew goştî tey her tişt ji bo însan hatiye xulqandin ê wextê ku em bêjin ihtiyacî hebe ji xwe ya jî em bêjin here dilî derek goştê heywanekî ji xwe nêçîra wî bike kare ama sirf ji bo zewqa xwe em bêjin kêfa dunyayê here wî bikuje û li wir bêle nabe çunkî heywan jî ew jî ji bo nesla wî gere ew jî wenda nebin yanî. Belê rast a vanê Arafat temaşevanê me kêm bûn bela got deng jî kêm e. Seyda ez müsaade bixwazim çünkü di di yayına ku di heb hev re çêdibin deng kêm dibe ji ber wî yekî sıkıntı dibe Seyda min xweş ez selavekî jî bidim. Xwedê rehetê bide. Belê. Evet, Seyda'nın yayındakilerine de selam söylüyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm. Midyat nêçîr ji bo keyfê jî bê mo karê ji xwe yanî keyf e zewq e nego yanî mo ji nêza dimê birçiya em ê hene nêçîrê yanî ji keyfê re jî tu herê nêçîrê lê bi şertê got wa heywana te kuşt ê got goştê wa tê helal ê got goştê wa helal e tu bikujê û tu bixwê bêne bixwe nego tu bikujê û li wa dire bavêjî em wilo ji keyfê re dibezê kujim û avêjim ev hingî guneh e yanî belê. Gelê temaşevana em ê weşana xwe li vê dê bi dawî bikin. Ev çûndina ser tirba. Ev çûndina ser tirba mo herê ji bo gum hûn mirinê bênê bîra xwe û xilas. Got bezê çima wê dirê deydik û meydika girê bidim zaroka bila zarokê me çêbin nexweşiyê me rehet bibin ev wilo guneha. Ev kêr nayê. Heywan meywanan wê dê digurênin. Ev ya guneha. Belê gelê temaşevana em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Yaw nexêr hevalê midyat. Ne ji bo îhtiyaciyê nêçîr helal bûya. Ne ji ber îhtiyac îhtiyaca te hebê nebê here nêçîrê. Ji xwe re tu çê nêçîrê here yanî îhtiyaca te pê tune bê jî. Here lê ew heywanê got nêçîr kirin goştê wa bixwe. Ha. Gelê temaşevana bi xatirê we. Mênê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.